Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Mijara me girêdayî sînemeya kurdî îro ji em ê rohniyê bavêjin li ser fîlmeke kurdî nû derketiye. Bi nava vê li vir berxwedan ji nivîs û derhênertî ya Mehran Ebdo niha jî derhênerê fîlm bi me re yê bi riya telefûnê ta ku em behsa fîlmê han bikin. Mamoste Mehran dema te xweş be. Roj baş ji te û ji kadre Bûyer Hemîr re. Belê roj baş. Spas ji bo tevlîbûnê. Ez ji we gelekî spas dikim rastî ji ber ve derfet û adayî ku ez îro derkevim li ser vê weşanê û em behsa filmê bikin. Baş e mamoste Mehran destpêkê di ji xwe em nas bikin. Berî em behsa çîroka film bikin, ramana wê. Ev heyamek di dûrî vê warê ha niha dûrbûnek çêbûbû. Gelo Mehran Ebdo çima vegeriya niha bi filmek li ser Kobaniyê di vî wextê han de? Niha bi rastî destpêkê de ez sersaxî ji malbata xwe ji hemî re dixwazim, ji şehadeta bavê welat Salih Mislim û ji gelê Kurd ji hemî re dixwazim û ji zarokê wî Amed û Azad û Welêt ez sersaxî ji wan re dixwazim. Ez ji wan re dibêjim bavê welat ne bes bavê wî bû, bavê welatekî bû û weskamîn bavê Kurdan hemî bû. Ez sersaxiyê ji wan re dixwazim. Belê em jî sersaxiyê ji wan re dixwazin bi ji xwe siyasetmedarê Kurd yê navdar Mamoste Salih Muslim ji xwe jiyana xwe ji dest da em jî sersaxiyê ji bo wan dixwazin. Belê. Herê em ê niha behsa filmê bikin bi rastî te dî ev 3-4 sal ne ez dûre karê filmê ketim yên filma bi şekil am. Ji ber bi rastî min kar kir ku gava merî dikeve karekî û merî pêş de diçe merî gelek zehmetî dîbîne. Di vî warî de min dît pêwîst e ku ez dûrê gişkî kevim, ez xwe ji nû de hazir bikim, ez xwe ji nû de amade bikim. Yanî her kesî bê kêmayê min tune ne. Ev tişta şaş e. Kêmayê her mirovekî heye. Fe ez dûr ketim min gelek kitab hûnîn yanî kitabê wekî ez ji te re bêjim min ê Michael Ripton hûnîn min ê Eric Maisel hûnîn min ê Lajos hûnîn yani ê gelek kesî han li behsa sînemê dikin. Yani ev kesana jî di sînemê de gelek navdar in. Fe min xwe ji nû de amade kir wek dibê ino xeleqtu nefsî min el-cedîd yanî min xwe ji nû de dayîk wenî ji vî mecalî de fe min got ku gava ez vegerim vî mecalê fe pêwîst e ez bi rengekî hêztir vegerimekî. Belê. Pir xweş rastî. Mamoste Mehran niha çima te xwest li ser Kobaniyê niha ev filmê han derxîne armanca te jî? Niha bi rastî bernamca li pêş min filmeke min e rîwayî biçûk hebû bi rastî min dixwest ez ji wê de vegerim. Ev demeke min muhawele kir ku ez wê teswîr bikim. Bes ev ehdasê dawî li Rojava çêbûyî te dî bi şekil an te dî çi li serî milet hat te dî milet bi çi awatî re derbas dibe ye. Ji ber vî tiştî min got ez filmeke wasayekî çêbikim ev Îş û kul û derdê milet niha çawa tê derbas dibe? Yanî ez bi vê rîsalê vî miletî niha ku ez bi alem û dinyayekî nim, baştirî ku ez biçim filma xwe rîwayî ser mewdûekî din ê kulliyan behs bike. Baş e, niha ev film ji bo derxistina wê ji kengî we dest bi amadekariyan kiriye mamoste Mehran? Bi rastî niha ez bi xwe teqrîben meheke ser kar dikim. Teswîra wayê jî teqrîben ez kanibê me 10 rone dest pê kiriye. Me teswîr qedand. Teswîra wayê Sonia Îbrahîm e. Ev kesê niha li wê derê şûna min li ser kar îşraf dike Bawar Xoran e. Û kesê hanî em bê dijin mûziye yan muelliq dengê wayê jî Elî Muhemed e. û kesê han ji me re tercüme jî dike Hêsre Celal e. Ez wan gelek spas dikim bi rastî wan yanî kedekî pirî mezin di vê filmê de kir. Ji ber tu zanî ez dûra wan a me. Ve û enternet li Kobanê bi rastî tenê ve rojane yanî em her yanî. Peyameke digîne hevde çiqas zehmet e bi rastî. Mecal jî çê dibe em heta vîdeo yanî bi hevde re tewasul dibin em yani ez ji wan re dibîm ev tişta wa be ev rast e ev ne rast e bi rastî em gelek zehmetiyan dibînin ez wan spas dikim ku ji min tehmûl kirin heta dawiyê. Belê. Mamoste niha cureya film li gorî te Te got û te anî ziman ku ji cureya belgekirina em bêjin rewşa Kobaniyê. Niha niha ev filmê yê ku niha we li ser kar kiriye dema ku kesekî lê temaşe bike bi çi ramanan derdikeve yan ramana vî filmî çi ramana sereke be çi ramanên hûr bin çi ne em ji xelkê re bêjin. Niha bi rastî ev film bi xwe behsa çi dike? Film bi xwe behsa pêşiya filmê de behsa şerê 2014 li Kobanê çawa em vê ev şera dest pê bû û heta roja hîro ev vê esarê vê herbê hîn çi mane. Û hîro piştî deh salan ji vê herbê milet çi awatî ciyan dike û ji nû de çi bi serî vî miletî hatî. Yanî her kes ku gava vê filmê dibîne em bê wek miletê Efrînê, miletê Serîkanê, miletê Til Ebiyed, miletê Kobanê yanî ev kesê hane koçber dibin. Bi rastî yanî her ew her kes xwe di vê derê de dîbîne. Belê. Nixwasim di vê heyama han de heyamek qonax Kurd tê re derbas dibin ji xwe Kobaniyê jî. Niha mamoste te grûpa kar anî ziman her wiha jî çawa dîmen hatine kişandin li Kobaniyê. Niha ev filmê we bi dawî bûye. Niha bi rastî film bi xwe dawî bû. Niha em di montajê de ne ew jî du roj sê roj din ew înşallah biqede ya. Baş e. Nêzî çiqasî wê dirêjahiya wê bi mamoste? Wala ev xwe kurtefilm me çêkir. Ez bi xwe pir xwe ser kurtefilman dişixulim bi rastî. Teqrîbî dorî heşt deqan e. Bes ez kanim ji te re bibêjim bi rastî ev heşt deqan ku kî temaşe ke wê ev yanî êşa Rojava bi şekil am ev 15 salan yanî kane di heşt deqan de bînê. Belê. Mamoste Mehran niha ev filmên belgekirinê yên ku rewşa mîlletê Kurd derdixîne, zehmetiyên ku tê re derbas dibin çiqasî giring e di ronîkirin û pênasekirina ev rewşa han ji bo cîhanê bi giştî? Niha bi rastî girîngiya vê filmê li kê derê heye yanî ji rojekê ji rojan te dît Kobanê ev me jê re digot remz li muqawemê. Kurdan Kurdan dijî DAIŞ yanî şer kir piştgênandin ciyan ji vana xelas kirin. Îro alem û dinyayê pişta xwe da me Rojava. Em Rojava tenê hiştin. Min dixwast ez ji alem û dinyayê li vê filmê de yanî xuya bikim. Ino tu caran em Kurd xelas nabin û em Kurd naqedin û em ê tim yanî berdewam bikin, em ê ciyana xwe û muqawema xwe tim tûm berdewam bikin ku em di çi wedeyê re derbas bin. Biborîn mamoste Mehran niha Wekî derhênerekî Kurd ji Rojava niha tu çawa rewşa em bêjin filmên Kurdî dişopîne çi bi derxistina filman yan çi bi em bêjin rewşa beşdariya di festîvalên sînemayê? Niha bi rastî va çend salê dawî ez kanim bêjim yanî Rojava gelek pêş de ket. Di mijarî filman de xwe pêş de xist, bi rastî di mijarî şano de xwe pêş de xist. Ev tişta jî em pê serbilind dibin yanî gava ku mirovek dîbinê em bê ez ke derhêner ez nêrim derhênerekî dinê filmeke ji min baştir çêkir. Di hundir min de ez jî dixwazim ji wî baştir çêbikim. Di vê mijarê de ku gava em dinêrin Rojava roj roj derhêner çêdibin, gelek çêdibin û filmê baş çêdibin. Teva yanî xwe xuya dike ku erdiyeke sînemayî hêdî hêdî li ba me çêdibe heta ku em bêjin meahedê sînemayî tune ne, zanko tune ne. Ve gelek Kurd yanî bi xwe ê hane ji vî karî hez dikin, ji vî mecalî hez dikin. Bi xwe xwe vî karî de pêş de dixin bi rastî ev jî tiştekî gelek xweş e. Em hîro dinêrin gelek festîvalê navdewletî yanî gava ku ez temaşe dikim ez nevekî dibînim ev ev neva Kurd e. Ez dinêrim Kurdê Rojavayê. Yanî ez gelek kêfxweş im yan ji Qamişlo yan ji Kobanê yan ji Efrînê. Yani va tişta xuya dike yani gelek em vî mecalî de bi rastî pêş de ketine. Belê. Niha mamoste ji bo dema bê niha wê beşdariya vî filmê we di festîvalên sînemayê hebin eger beşdariya we tê de hebe jî kîjan festîval ya hîn ne diyar e? Bi rastî niha destpêkê de ku li kîjan festîvalê de em muşareke bikin nebê li ji ber film ku gava diqede pê re em dişîne mehrecanan festîvalan ve yan qebûl dikin yan nakin. Ev film bi xwe ez kanim ji te re bêjim di bajarê ereban de gelekî zehmet be ye festîvalan. Ji ber em behsa civaka kurdî dikin, em behsa êş û kul û kurdan dikin ez nêrîna min a şexsî ez dibînim di bajarê ereban îhtîmal heye zehmet be em bê erebkirin bes hoye li derva bajarê Ewropa li derî din e înşela wê bê erebkirin û wê film înşela nesîbê xwe ji her tiştî hebe. Niha film ji xwe bi zimanê kurdî yê wê wergerandin pêr hebe. Erê film bi xwe em film bi zimanê kurdî ye û niha jî ser tercuma wê bi îngilîzî em kar dikin. Belê. Û bê xwestin em ê tercüme çend zimana din ê kine jî bi rastî. Aha, niha mamoste destpêka vê hevpeyvînê te gotine ku ku dema ku mero filmeke çêdike em rastî gelek zehmetiyan tên. Hûn wek derhênerên kurd Dema çêkirina yan plankirina ji bo derxistina yan amadekirina filmeke kurdî hûn rastî çi zehmetiyan tên yan çi kêmasî heye bandorê li vê rewşa derxistina filmên kurdî dike her wiha di başiya wê yan orjînala wê? Niha em destpêkê de ev bi xwe yanî bi rastî gelek axaftin pê lazim e. Em kanin bi rengekî kurt bêjin niha ku ez îro kerderhêner ez kê filmeke xwe teswîr bikim em bê li Rojava. Destpêkê de bi min pêwîst e kesê hane ku mesel bikin. Ev kanin wekî ez dixwazim mesel bikin lê nikan ji ber em bira bi rast bin me got me got meahe tune ne Camiye tune lê kesê di vî pispor di vî mecalî de kêm in bi rastî. Ev yek divê li Kobanê gişkî em du şexsan bibînin, li Qamişlo em bê em deh şexsan bibînin, li Efrînê pênc şexsan. Bes em kanin va şexsana kome ser hev kin, di dîmnî yanî em di haleke herbê de ne bi rastî. Kesî ji Kobanê bînî Qamişlî yan ji Qamişlî bînî Kobanê gelekî zehmet e. Ev zehmetiya hane herî mezin em dînin. Û a dutiyan zehmetiya din e bi xwe ez li ser şexsê xwe dibêjim ez ser kesî din ê nizanim. Yanî ku em kê gava filemekê sewr dikin em teqdîm dikin muwafiqê ji rêveberê dixwazim bi rastî mehek du meh sê meh çar meh yanî heta muwafiqetê ev bi xwe jî bi rastî dêlînê ku wek yanî di ças qonaxiyeke teng re derbas bî. Yanî ev bi xwe jî yanî çêdibe bi min re çêbiye. Yanî ev bi rastî yani tiştê hane ku em zehmetiyan dînin û ê hanî dinê jî bi rastî li wek em dibê kemîra edesê kemîran ne wekî hanî ku em li derva teswîr dikin yan li rojava yani ev gişk tişt zehmet in bi rastî. Belê ev yek jî belkî balê dikişîn ser mesela ku kêmbûn Kêmbûna sponserên guhdana bi derxistina filmeyên kurdî bikin yan kompaniyên ku çêbikin ev yek jî wekî yek ji wan zehmetiyên ku ev qada han dikişîne. Wala ev bi xwe niha me got me ser bi şekil am me ser yanî min ji te re ser gişkî got yanî yanî gelek zehmetiyan heyîn. Kesê posporekê min ku kesê pospor tu dîmnî tu bes pê filma xwe rê bixî tu hîcarê tu tê mişkila hêlê kemîrê de tu vir de mişkilan dîmnî. Belê. Yani gelek tişt hene bi rastî. Yani em karin bê tiştê hanê herî sereke eno pospor û pê re tê li qismê montaj û teswîrê ev jî yani mişkila dinê ye. Belê. Baş e mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji yan nameyek tu bişînî kerem bike. Ji dawiyê de ez we gelek spas dikim û ez soz didim gelê Rojava ez ê her tim her filmekê ez çê bikim ez ê pişta Rojava bim ez ji dev Rojava bernadim û înşeallah em ê bi hevdi re Kurdê Rojava li derve û li hindir em ê bi hevdi re. Rewşa Rojava pêş bixin, çi zehmetî were ser milê me, çi zehmetî were ser milê we, ev barê me hemiyan e. Em gerek e herkî kes di karê xwe de, di mecala xwe de em xizmetî Rojava bikin. Belê. Û ez we gelek spas dikim û temeşwarê me hêja ez wan jî gelek spas dikim û roja we bîmne xweş. Em jî gelekî spasiya te dikin derhênerê Kurd Mehran Ebdo bi riya telefonê tu me re bû gelek spas.